Ev çalakî hemî jîngehdost û cihê peywendîdar bi jîngehê ve tê bergiriya şaristanê, rêveberiya daristanê, tê fermangeha jîngeha doger rêkxirawa NGO yê tê bi jîngehê ve girêdayî amade ne li vêrê gelek kesayetê jîngehparêz ku tê merem jî ew e ku hişyarkirina xelkekî ye û plana ev sala ku dê çi bîtin ku bergirî hindê bîn ku rêjeka zor a baranê û heka em zanîn ya hatî ev sala ya bûye egerê jîngeha me basa taze bûy giyayekî hindê zorê peyda bûy sibay ev giyaye bihîtin û zer bibîtin qopkekê ji wir dibît egerê karesatê vêca bo hişyarkirina toke kesekî ye her toke kesekî ku bi miletê xwe bizanîtin û dem çite seyrana agirê xwe vemrînîtin berî bête ve da zerar û ziyanê agir berbûnê ev sala kêm bibin. Heke her toke kesek bi miletê xwe nazanîtin çi fermangeh û çi polîsên daristan kes neşitin kontrola vê çendî bike çunku axarê me axarekî gelekî berbelav e gelekî taze ye gelekî giyayekî taze ye peyda bûy sibay bihîtin dibîte egerê karesatê heke em miletê xwe nazanîn û neparêzîn.